Dem baş zarokên delal û hêja, ez Eliyê Mihemed bi we re me û di xelekeke nû ji koşeya Keskesor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin kayê çi li ser avê bêjin. Av xweş e, ez gelekî dibexwim. Wextê ez têhn dibim. Wextê dibê havîn ez gelek avê vedixwim. Ji ber çi ku ez têhn dibim. Ji ber wî ez gelek avê vedixwim. Ji ber av baş e. Ava tînkî ne baş. Cam nayê ez bixwim. Ji ber diranên kêşî. Zarokên delal, av yek ji wan tiştê herî giring e û pêwîst e di jiyana mirovan de û mirov nikare devvexwartina avê berde lê nabe ku mirov zêde ji avê vexwe û rêjeya avê li ser rûyê erdê serê 71% e. Jiyana me girêdaye bi avê û ne ji avê bê mirov nikare bijî û her wiha av tê karanîn di gelek waran de mîna paqijkirinê û xwarinê de û gelek tiştên dî de û her wiha av tişta herî giring e û sereke ye di jiyana şînayê de an ku ennebatat. Bê av ev şînayî nikarin bijîn. Hûn ha zarokên delal ez ê ji we re çîroka rindê bêjim. Hebû tunebû. Rojekî ji rojan keçikek bi navê Rindê hebû. Rindê keçek heftsalî ye. Geş, bi kêf û gelekî pirsokî ye. Tu dibê qey Rindê li dinya ke nû ye. A nûka jî çavê wê ji derdora wê ve bûye û bi hebûna xwe hisiyaye. Her tiştî dipirse û dixwaze her tiştî bike. Destê xwe bidê her tiştî û eger bê tam kirin tam bike. Di dilê wê de tijî gotin hene û devê wê nakeve hevdu û nikarî jî kêlikekî rûnê. Heta ji hal dikevê û devê wê hewa digirê an jî xew ve diçê. Ev çend rojek e ku Rindê li ber xwe dide ku tiştê li dibistanê pê re çêbûne, kirîne, bihîstîne yan jî xwariye ji dayika xwe re bibêje. Lê her carekî ku xwe hazir kiriye dayika wê mecal nedaye ku bibêje. An dayika wê wê xwarinê çêdike, firaxa û cila dişû an jî mêvan hene. Kêliya ku dayika wê tiştekî ji wan neke, bi telefona xwe ya dista mijûl e. Rindê li dinyaya xwe ya tijî gotin, leyistik û dîtin de ye û dayika wê jî di dinyaya xwe de a kar û bar û telefona dista de ye. Rindê dixwazê bi her awayî xwe nêzîkî dayika xwe bike. Xwest alîkariya wê cilşûştinê bike, dayika wê got na. Xwest alîkariya wê xwarinê bike, got na. Xwest malşûştinê bike, got na. Xwest bi mêvanan re rûnê, got na. Dayika wê got na, her ji xwe re bileyze. Rindê ji xwe re got wilo nabe. Divê tiştekî bikim ji bo dayika min. Balkêşiya min bike, min bibîne, li min guhdar bike. Erê Rindê zarok û piçûk bû, lê daxwaza wê ku ya dilê xwe ji dayika xwe re bibêjê roj bi roj, kêlî bi kêlî. Rindê got bê xwarin û maliştin nabê, bê şiştin û mêvanan jî nabe. Ez ê çi bikim? Cara talî Rindê xwest bi dayika xwe re xeber bidê. Dayika wê bi telîfonê xeber dida. Rindê rabû kirasê dayika xwe kişand. Çengê wê kişand feyde nekir. Dayika wê hema digot bes e. Rindê jî ji xwe re got bes e, bes e, bes e û pê re pê re rû ronî bû. Rindê ji dûr ve li diya xwe dinerî. Li hêviyê bû ku telîfona xwe ji destê xwe deynê. Lê çîrokê dayika wê û hevalê wê xelas nedibû. Rindê got diya xwe Avê dixwazim. Dayika Rindê bi telîfona xwe li ber guhê xwe qedehek av dagirt û da dist Rindê. Çavê Rindê beq bûn. Qedeha xwe negirt. Hişt bikevê û terqînî bi qedehê ket dema giha erdê û parçê wê li her derî belav bû. Dayika wê nûka telîfon ji destê xwe danî û pê ve çû. Rindê xwe ji dayika xwe bêrî kir, rahişt telîfona wê û bir hiland. Piştî dayika wê parçê qedehê hev dane hev û ew derziwa kirin, çavê xwe li telîfona xwe gerand, vir de hat, wir de çû, nedît. Ji Rindê kete şikê. Bakirî û jê pirsî kanî. Rindê got min nedîtiye. Taliyê got ez ê alî te lêgerim û got ku min dît ez ê tiştekî ji te xwazim. Dayika wê got baş e. Rindê hinekî çavê xwe li wan dera gerand û gote min dît lê berî bidim te divê daxwaza min bînê cî. Dayika wê jê re got bila. Rindê tiştê wê rojê û hemû rojên dî kirî, dîtî, gotin û hemû pirsên wê yê hey ji dayika xwe pirsîn. Tûrikê xwe vala kir û telîfona dayika xwe da dist. Dayika wê ew hembêz kir, maç kir, telîfona xwe girt, xwe di berê wê de dirêj kir heta di xew ve çû. Belê zarokên delal ev dawiya çîroka me bû xêr û xweşî li guhdaran barî ta çîrokên dî bimên di xêr û xweşiyê de.